Mezintirîn konsulxaneya Amerîkî li cîhanê vedibe. Avahiya nû ya konsulxaneya Amerîkî li Hewlêrê bi fermî bi amadebûna Nêçîrvan Barzanî, Mesrûr Barzanî, Kubat Talabanî û Cîgirê Wezîrê Derveyê Amerîkî Michael Rigas hate vekirin. Avahiya ku wekî mezintirîn konsulxaneya Amerîkî li cîhanê tê hesibandin, di merasîmek fermî û weşana zindî ya vîdeoyê de hate vekirin.